Destan dan û standine. Yek dide, yek distîne. Yek dide lê yek guhdar dike. Yekî li pêş rûdinê, yekî li ber rûdinê. Yekî dibêje, yek dibihîze. Wekî hin gotinan li pey hev rêz dike. Destanbêj destana dibe û tîne, dilê kesan bi hev digihîne. Tiştê diqewime jî ber bi me ve tîne. Tiştên veşartî ku di bin ax de mane wan derdixe holê. Wekî ku tê zanîn edebiyata kurdî li ser em bêjin zimanê ya jî em bêjin edebiyata ya jî wêjeya ya devkî ye. Xisûseten jî li ser sê çar qonaxan tê serê tê ser vê yekê. Ziman bêguman edebiyata klasîk û edebiyata nûjen û edebiyata devkî ye. Tabî ji van tiştê herî dewlemendtir û girîng jî bêguman edebiyata devkî ye ku em behsa destanên kurdî dikin. Îro jî mijara me Ev yek e, temaşevanên hêja. Em ê li ser destanên kurdî hinekî bisekinin ka çi girîngiya wan heye ji bo edebiyata me ya kurdî, ji bo em bêjin xisûseten kesên ku di nava kurdî de dijîn ji bo wan çi girîng e yan ji bo civata me girîngiya wê çi ye? Hûrgiliyên destana çi ne gelo? Zêdetir kîjan mijar dertêne holê. Ji van destanan yek ji wan destanan em ê îro navaroka wê jî em ê xeber bidin, Kela Dimdimê. Îro mêvanê min ku li ser gelek van bûyeran li ser folklora kurdî xebateka dûve dirêj kiriye ku wek lîsansa bilind kitêbeka wî di destê min de ye. Beyt û destanên kurdî, berhevkar û xebatkarê vê yekê jî Yaşar Kaplan a niha jî li studyoyê mêvanê min e. Ez benî tu bi xêr hatî ser sera ser çavan hatî. Gelek sax be kekê Huseyîn, spas dikim. Spasiya te dikim ez jî. Min got ez hinek wisa bi şiîrane ne dest pê bikim da ku Ji ber ku mijarê me yê destana ji xwe bi bi aweya lîrîzmê ne yanî bi coşekî dest pê dikin û û bi aweya qafiyê û em bêjin bi aweya lihevanînê di destanê me kurda de bêguman ciyê xwe digirin. Kesên ku li me temaşe dikin wî jî dikarin bi peyamên xwe, mesajên xwe wî jî dikarin beşdarê bernameyê bibin. Facebooka me û Twittera me û Instagrama me û xeta me ya WhatsAppê jî niha li bin ekran de dinivisîne. Heke gotineka we jî hebe li ser gotina me û jî bixwazin dengê xwe bilind bikin, kerem bikin hazir amade nava programê de jî ez ê peyamê we bixwînim. Yaşar Xoca min xelet nego ez bawerim lîsansa te ya bilind bû ez bêne. Lîsansa min ya bilind Kela Dimdim û Xanê Lebzerîn. Xanê Lebzerîn e. Wek destaneke heqeten ji destaneke kurdî di nav destanê kurdî de cihekî girîng jî digire. Gelek. Em dikarin bêjin ku ku wek te jî bilêv kiriye ez benî, te gotiye ev destan destaneke girîng e. Destpêka destanan de divê meriv vê yekê zanibe. Em ê berê xwe bidin vê yekê. Ez benî beytên destanan, mesela ez hinek mînakeke ez bixwînim, ez cez pirsekî ji te bikim ez benî. Çi sibe ye tîre tav e, van eceman geşt û rav e, ji xanan bîr kirin av e, Wisa dewam dike yani bi şêwazekî helbeskî hatiye nivîsandin. Ez binê beytê me destanê me yên kurdî yani te bi vê şêwazê tê hatine nivîsandinê? Yani wek bi awaya nezmê nînin yan em. Piraniya beytên me destanên me yên kurdî bi awayê menzûm helbeskî hatine nivîsîn. Hinek jî bi nesîr hatine nivîsîn, gotin ya rasttir û hinek jî hinek menzûm hinek jî nesr hat yanî tevlîhev hatine gotin. Bes Piraniya wê manzûm yanî bi helbestkî hatine gotin. Ev dîroka nivîsandina vê ez bawer dikim yanî çiqa hebe bira 50-60 sal hebe. Destanê me yê kurdî ku hatine nivîsandinê ji ber ku devkî ye ji ji yekî digihîje yekî dinê destanbêj digihîje wî. Ez binê ev wek mesela helbest em behsa helbestin ya jî em behsa kilaman dikin ya jî em behsa dengbêjiyê dikin. Mesela Evdalê Zeynikê em dibînin ku kilamên wî hê jî hindik hindik hatine nivîsandinê. Pir kêm in yanî. Ca kilam ji ber ku çar pênc deqe ye yanî çiqa bigire bila di sê rûpel bigire. Îca destan Romanek. Romanek e yanî. Ez bawer im talûkeya romana jî nenivîsandina wê, talûkeya destan nenivîsandina wan berzebûna wan jî derdixe holê. Ne wisa ye ez bênî? Belê belê rast. Tu çawa dibînî yanî serecama vê yekê yanî berzebûna wê niha pêkan e yan îdî hemû destanên me yên kurdî hatine nivîsandin? Çawa dibînî vê yekê? Nexêr wekî. Berî axiftina xwe di destpêkê de ez dixwazim bibêjim ji ber ku ew heştê Adarê ye roja jinan e, ez pêşiyê roja jinan ya dayika xwe û hevjîna xwe pîroz dikim. Em pêşiyê bi vê ve dest pê bikin. Ya duyê, belê destan muhîmtirîn coreyê edebiyatê ye di nav miletan de. Di nav miletekî de berî her tiştekî destan çêdibin û têne hûnandin. Destan xusûsiyeta wê jî ev e ku bi ewêdî tê gotin yanî destpêkê de nifş bi bo nifşî bi devkî tê gotin nivîsandina wê hindik e. Bes hinek miletên pêşkeftî ku zûtir xwedanê kitêb û qelem û medrese û xwendingeh bin ew zûtir destanên xwe dinivîsin. An jî helbestvanek radibîtin wê destanê li gorî dilê xwe sere ji nû şîrove diket û berhemeke dî ya nû ji wê destanê dertê. Mesela Leyl û Mecnûn eger serhatiyeka Ereban bîtin, nivîskarên ereban demekî kevin de eve wekî mesnewiyekî, terzê mesnewiyekî nivîsîne. Kurdan jî mesela Memûzîn ji her destaneka eşqê ye, evînê ye. Belê Ehmedê Xanî bi terzê xwe mesnewiyeke ji sere nû nivîsiye. Vica ji ber vê, vê gavê destanên me yên kurdî piraniya wan nehatine nivîsîn û îhtîmaleke mezin gelek hê jî nehatine nivîsandin. Hê jî nehatine nivîsîn. Îhtîmaleke mezin gelek beyt û destanên me hebin ku ji ber ku nehatine nivîsîn û ew ên dibêjin jî êdî mirin û çûn û êdî yek carî ji holê rabûn û xilas bûn. Bes dîsa hindî ji lêvekolerên biyanî an yên xuyanî çend destanên heyî hindek hatine tomar kirin, belavbûn êdî ji tirsa qeydkirinê wenda bûn, xilas bûne. Bes vê gavê em nizanin di nava kurdan de kanê çend beyt hene ku tenê beytbêjek dizanît û me haya me jê nîne kanê ev beytbêj vê gavê kî deriye. Ez ê nimûneyekî bidim wextekî ez li pey destanekê digeriyam navê destanê destana Şêxmend bû, beyta Şêxmend. Belê. Û parçeyeke kêm ji wê hatiye weşandin. Belê li Şemzînana Hekariyê min zanî ku yek vê destanê dizanît. Rojekê ez û hevalek çûne seredana û navê wê Hecî Mehmûd bû gundê Melayan. Me got ez benê em hatin filan destanê tu dizanin ku tu bû me bibêje de em qeyd bikin. Ew jî xestexanê bû gelek nexweş bû. Gote min eger ez derkeftim xwedî selametî da ez ê vê destanê serê ji bine serê ji heta bine bo te bibêjim. Bes ez piçek dî baş im ez niha nexweş im neşêm bêjim. Û piştî heya me ka diya kurd emrê xwedî kir. Yanî destan jî digel çû. Êdî em nizanin ka ne vê destanê kesek dî dizanît an nizanît. Ew çû yanî xwe negande wê destanê. Yanî çû êdî ew emrê xwedê kir û vê gavê yê ku vê destanê dizane ez pê nahesim. Ez bênî mesela te basa destana kir yek ya ji wan destana Memozîn e. Em dibînin ku Memozîn bi aweya naveroka wê eşq e yanî. Dîsa li devera dinê lê dinêrî Siyabend û Xecê, Siyabendê Silîvî. Mesela Binefşa Narîn heye, Zembilfiroş heye. Yanî bi girêdayê eşqê hene aslında em dikarin bêjin. Zêdetir destanê me naverokên wan çi ne? Yanî tamam eşq Elbet eşq heye, lê xwe tê ku me wisa bi piranî meriv vê meselê binêre. Ji ber ku mesela Kela Dimdimê Xana Lêb Zêrînê me bas bikin destaneka wek em bêjin şer û pevçûn e, destaneka qehremanî û filan bêvan tê de derbas dibe. Wisa te ji ber ku te serê lêkolîn kiriye yanî çi dertê holê? Zêdetir em ser eşqê sekiniyan ê qehremanî ne. Wekî hemû miletên dinyayê ew jî zêdetir li ser eşq û evînê ne. Belê destan tenê ne li ser eşq û evînê ne, her çend piranî ew jî bin. Hinek li ser mêrxasî û egîdî û şer û qewimînan in. Hinek li ser bûyer û afet û karesatên mezin qewimî nav miletan de wekî destan hatine vegotin. Hinek li ser bûyerên dîrokî, tarîxî ava bûne. Hinek li ser tiştên xwezayî û sirûştî ava bûne. Hinek girêdayî dîn û baweriyê ne. Ji ber vê cûr bi cûr e naveroka destanan. Bes wekî hemû miletan ya ji hemiyan zêdetir li ser eşq û evînê ye. Yanî destanên me xwe tê ku meriv miletê dinê meriv dêne cem hevdu. Ez bawer dikim yanî destanên mesela ê tir ê tirka de jî meriv lê dine destan gelek hene yanî. Mesela destanek ku cara yekemîn li ser rêyê dinyaya me hatiye nivîsandin destana Gilgamêşê ya jî Kilkamê Gilkamêşê ye. Hinek dibêjin ew destan ya kurdî ye yanî. Hinek jî dibêjin na li Mezopotamyayê derbas dibe, Kurd wê hingê bi çi awayî hatine nivîsandin filan bo her çi be gil gamêş Belê gelo gamêş her wekî ji me bû. Yanî her çiqas em bêjin yanî em ew kê nekin de yanî wisa xuya dike. Di wir destanê de ez benîm qiralek heye ku li dû ew kê digere, li dû nemirtiyê digere. Digere û digere digere di dawiyê de xwe digîne nemirtiyê jî yanî sihra nemirtiyê. Di wê çîrokê de ez benî ders min pir mesela pir dersa min li wê derê dît. Yanî tamam her destan wê destanê çiqas bi maneya em bêjin metaforîk be ya jî em bêjin yanî li vê heyatê tiştên ku behs dike meriv nebîne jî qeweteka îlahî jî hebe. Di wê destanê de gelek em bêjin wisa nesîhet hene, nuqteyên ku meriv jê ders bigire hene. Di destanên me kurda de ev Yani bal dikişîne ez bêne vê vê xisûsiyetê. Yanî destanên kurdî jî merema destanên dinyayê çi bîtin meremên destanên kurdî jî eynî tişt e. Yanî destan dixwazîtin bînî te bîra însan e. An jî heqîqetekê ji bo însan e bidanît ku însan li pey şopa wê bigerît, li dû biçît. Çima wisa mesela çima destan wisa vê Vê barê xistiye ser milê xwe. Çunkî destan hêmanê avakirina milet û netewan e. Milet li dora tiştekî ava dibin û destan jî ev tiştê ku li dorê hatiye kombûn wê tîne bîra mirovê û zindî digirî di nava civakî de. Mesela te behsê Gilgamiş kir ku ev e girêdayî bi însaniyetê hemiyê kevintirîn destan e. Bes Destaneke nêzîkî vê ya kurdî heye mesela li nav êzidiyan nav edebî metnên dînê êzidiyan de derbas dibîtin. Destana Mîrmihê wekî destanekê wê derê jî Mîrmihê li ser heqîqetê an jî nemiriyê digerîtin. Belê bi terzekê cudatir, bi uslûbeka cudatir, bi hîkaye û serhatiyeka diya cudatir. Bes eynî derd e. Yanî derdê Mîrmihê û derdê lehengê destana Gilgamiş her du jî li pey eynî tiştê digerin, eynî heqîqetê digerin. Dixwazin însan dê çawa bimîne, berdewam bike, nemirî ji bo însan hebîtin. Destan jî dixwazin ku miletan nemir bikin, wî zimanê nemir biketin, wê urfê, wê edetê, wê hebûnê nemir biketin heta heta hebûna we hebîtin. Yanî ev e Tiştekî gelek muhim e di bingehê destanan de. Yanî ev ez dibêjim yek armanc e vê nakê. Yanî yek armanc e ku miletek nemire. Mesela ez bênî di di hinek stranan de wek ku em dikarin bêjin ew bûne wek çîrok jî ji bo em bêjin beriya şer hatine bikaranîn yanî hatine gotinê ji bo ku di wî şerê de bi ser bikevin. Rola destana tenê ew e ku milet li piya bivînin ne ew e ne wisa ne ew tenê ye. Mesela ev e tiştekî berbiçav e, destana Kela Dimdim û Xanê Lebzêrîn mezintirîn destana hemasetê û mêrxasiyê û egîdiyê û xweşmêriyê ye. Gelek caran şervanên Kurd an eşîretên Kurd dema diçûne şerekî, eger ji bo bilindkirina moral û motîvasyona şerkeran dengbêjekî an beytbêjekî kela dimdimê dixwend û dema kela dimdimê dixwend hingê cesaret dihate dilê wan, quwet dihate milê wan û ev ê tiştê morala wan gelek zêde dikir. Min bi xwe jî gelek caran ji pîremêrên me jî bihîstiye. Mesela dibêjin dema yên me çûne Ew filan eşîr li hev ketin. Dema ku tengavî gehiştî, nexweşî gehiştî, dabêjin beytbêjekî kanê hindek bendên beyta dimdimi bibêje ku di em jî çav li xanê levzêrîn bikin, tirs û xof ji me dûr bibîtin. Yanî ev tişta dihate kirin gelek zêde. Mesela ez bênî ev destanê me yanî ne tenê ser şexsiyetan, mesela Mem û Zîn em dibînin, di şexsiyet hene, Siyabend û Xecê em dinêrin dîsa, Binefşa Narê em dinêrin dîsa. Ne tenê ser şexsan hatine avakirinê. Yanî li kela mesela kela Dimdimê de em dibînin ku biradost mesela hene, eşîretek heye. Li gel şaxê wek bêjin şahê yên Îranê şerekî dike, cengekî dike yên dewleta Safaviyayê. Ev van mînaka mesela van lehengan û tê ku meriv di destana de li wan temaşe dike. Yanî ew kê wan dibêje wek em bêjin yanî dibêje filan kes e bejna wî bi wê awê ye. Yanî em bêjin hunerek di vê ewkê de heye di destanê beytên destanê de yan hema wisa safî safî dibêje? Yanî wiha ye, pêşiyê destan jiyan û kevnebawerî û têgihiştina we însanê hingê ku ev demê destan ser hatiye gotin digehînî te roja me ya ev bû. Mesela gelek bîr û bawerên kevin yên nav miletê de em bi xêra destanan îro tê digihîn. Ya duyê. Yanî şexsiyetan jî ne wisa? Şexsiyetan jî. Xusûsiyeteka destanê ev e, şexsiyet an jî lehengên destanê însanên bêqusûr in. Yanî ji însanê rojaneyê ku em dibînîn li ser wan re ye. Ji aliyê quwetê ve, ji aliyê lawînî û ciwaniyê ve, ji aliyê zanîn û têgihiştin û famabûnê ve. Ev e nîşana hindê didetin ku destan li pey însanê îdeal digerîtin. Yanî însanê îdeal yê kevin, yê xwedan hêz, xwedan şiyan bînî te roja me ya evro wekî rol modelekî bide te pêşiya civakê. Ev jî tiştekî gelek muhim e destanan de. Belê. Ez benî di çîrokê mesela çîrokê me yê Kurdan de ya jî em bêjin fabl û çîrokên yên cîhanê yên navnetewî de armanceka naveroka wan heye ku ew e zêdetir zarokan perwerde bikin. Yanî em dibînin pedagojiyek di çîrokan de heye, fablan de heye, heywana din xeberdanê û wek bêjin hinek hunerên din ê jî tên bikaranînê. Rola destanekî jî destana jî wisa heye mesela ya jî xisûsen destanê me kurdî. Yanî roleka ku zarokê me perwerde bike ya jî em bêjin roleka ku nifşa ku ew ê were hişyar bike ya tiştekî wisa dertê holê. Belê, yanî destanên kurdî roleke wan ya pedagojîk heye. Heye ne wisa? Bes ne ji bo zarokan. Çunkî destan ji zarokan zêdetir ji bo însanên mezintir têne gotin. Yanî dixwazin hişyar bikin. Mesela destaneka fîniyan heye, dibêjinê Kalevela. Kalevela destaneke wisa ye ku fînî miletekî bê desthilatdar, bê dewlet, bê hemû dam û dezgeh bûn û tenê bi xêra vê destanê hem dewletek bi xwe ava kirin, hem jî zimanê xwe û edebiyata xwe heme Bi xêra vê destanê ava kirin. Piştî ku bela komkirina vê destanê, nivîsîna vê destanê ve ev destane ji bo zimanê xwe wekî bingeh wergirtin, ji bo ferhenga xwe wekî bingeh wergirtin û ev ê hemasetek, netewperweriyek nava we miletê de ava kir, bû sebebê nûkirina miletekî an jî nemirina miletekî. Ev ê yek destan ev qas rolê wê zêde heye. Nav Kurdan de jî destana rolekî gelek mezin heye. Mesela Ehmedê Xanî eger wekî babê Kurdîniyê bête hesabkirin ku heqîqet jî her ev e. Ev îstîfade û fayde ji ti wergirtiye, pişta xwe bi çi bestaye? Bi destaneka eşqê ya nav Kurdan de helgirtiye ku nav Kurdan de gelek berbilav e û li dû têgihiştina xwe û tiştê ku dixwazî bigihînî te însanan, miletê xwe, Li ser wê çîrokê hemin nivîsiye û tiştekî nû jê afirandiye. Ev e çi ye? Mesela kitêba kurdan eger em bibêjin çi ye? Kitêban memûzîn e. Çawan ku Şahname ji bo îraniyan tiştekî gelek muhim bîtin di avakirina işte hizra netewî an miletbûnê di nav farisan de, memûzînê jî roleke we heye nav kurdan de. Yanî avakirina û nehêlan ku vemirît an bimirît miletek rabîte ser piyan xwe zindî bigirîtin. Ev heye ya destana Kela Dim, Dim Dim û Xanê Lebzêrîn jî roleke we heye berbiçav heye. Roleke neteweyî heye. Roleke zêde zêde neteweyî heye. Çunkî ev destane di navbera Kurdan û Eceman an jî Îraniyan de qewimiye û sebebê şerê jî hebû meseleyeka netewî ye, hemaseteka millî ye. Yanî miletekî biyanî dixwazîtin hebûneka kurdan ji holê ji meydanê raketin û hinek kurdên ji xwe bawer hemberî vê dagirkeriyê şerê dikin û ev e jî her taym ku kurdan ji vê berxwedana Kela Dimdim û Biradostiyan li hemberî Safewiyan gelek xemgîn bûn û gelek keyfa wan pê hat bi vê mêraniya wan. Dengbêjan ev mesele, ev bûyere wekî destanekê ava kirin û ev destane zû nav milete hemiyê de hemû kuncên erdê kurd lê belav bû û evê çi kir? Hişmendiyek di nava kurdan de çêkir. Hem eger tiştekî nava civakekê de tiştekî însan hemû ji bo wê eynê helwestan peyda bibîtin ji yanî cem her însanekî hemberî wê tiştê eynî hest peyda bibîtin ev e çi ye? Nuqteyeka muhîm ya hevpar di navbera wê koma însanan de heye. Ev tişte van însanan digihîne te hevdu. Dema kurd guhdariya destana Kela Dimdim dikin çi lê dihêtin? Hemaseta wan ya milî radibîte ser piyan ji bo Xanê Lebzêrîn û ew kesên di şerê de hatine kuşti heyfê dixwe. Mesela dema Mela Mehbûdê Bazîdî 150 sal berî niha behsê Kela Dimdim û Xanê Labzêrîn dike, dibêjî ten ev qiseta Xanê Labzêrîn meclisên Kurdan de gelek zêde tête gotin, Kurd gelek heyfê ji bo şehîdên wê Kela Dimdimê dixwin, fatîhan jê re dixwînin û hemû gelek heyfê jê diwerdigirin. Ev e çi tîne te bîra me? ku Kurd ew kesên guhdariya vê beytê dikin hemaseteka hevpar dilê wan de hemiyan kom dibîtin û hemaseta hevpar bi xwe zaten neteweperwerî ye. Hocam ev di destanê me de mesela dîsa ez muqayesekî wek çîrokan ez bikim. Ji ber ku ez dixwazim navaroka destanan jî bisa ez zêdetir zîhîn bibim. Mesela çîrokan de têdî bi heman gotinê ya di sê gotinan dest pê dike. Rojek ji rojan rehmet li hazir û guhdaran. Gotineka wisa dest pê dike. Di destanê me de Mesela ev ew heye yanî destpêkirina destanê de wisa qalibek heye yan bê qalib e? Yanî qalibekî hevgirtî nîne. Bes wekî çîrokan jî rojek ji rojan an hebû nebû bi vi rengî jî dest pê naketin. Ew ên ku helbestkî ne bi menzûm têne gotin bi helbestê ve dest pê diket. Mesela Kela Dimdim. Mesela ka ev çawa dest pê dike? Belê kerem ke tu bixwe jî. Ti xeber de heta Xulemîne xulemîne belê serî bî. Xulemîne xulemîne ne wisa? Ka min nerê te. Ew kayê hebû ne wisa? Ava li vir de ye ez bivînim. Xulemîne xulemîne gelî xelq û alemîne guh bidin dil û yeqîne qiseta xanê lebizêrîne. Belê pêşiya peşî behsê Destanê dide nasîn konê dê behsê çi bike û bala guhdaran dikêşîtin ez ê filan tiştê bibêjim. Ew ka wî ne diyar ne wisa mesela destanê me kurdî de ez yanî kî nivisandiye? Nexêr ev e ne diyar e me ji aliyê dengbêjan ve hatiye gotin, honandin û nifş bo nifşê hatiye gotin ber hindê danêrê wî yê ku ewilî gotin ne diyar e malê miletekî hemî ye. Yanî qet ew kê xwe nexistiye navê qet em bêjin mexlaseka xwe nexistiye na te tişkî wisa nedît ne wisa? Nexêr destan zaten eger mexlas tê de hebîtin ew nabîte destan. Ew aîdê şexsekî cida ye ew berhema şexsekî ye. Bes destan berhema berhemê miletekî ne malê miletekî. Belê. Ez benê me behsa wek bêjin destana kir û hinek naverokayê wana kir kela dimdimê xana lêp zêrîn me danasîna vê kitêbê kir ka di hundirê vê de çi heye gelo çi hatiye gotinê Yaşar Kaplan di çi berhev kiriye di vê kitêbê de wisa danasîneka wisa piçûçik heye em lê guhdarî bikin dûra ca me berê xwe bidin navaroka vê kitêbê. Kerem ke. Beyt û Destanên Kurdî, Weşanxaneya Nûbiharê Beyt û Destanên Kurdî ya nivîskar Yaşar Kaplan çap kir. Destan yek ji kevintirîn cûreya edebiyata devkî ye. Di serdemên gelekî kevin de derketiye. Mijarên destanan bûyerên dîrokî û civakî yên li ser civakan in. Di edebiyata kurdî ya gelêrî de zehf destan hene. Armanca vê lêkolînê dewlemendkirina lêkolînên li ser edebiyata kurdî ya gelêrî ye. Nivîskar demeke dirêj ji bo tomarkirina edebiyata devkî ya devera Colemêrgê xebitiye. Di encama vê xebatê de gelek cureyên edebiyata devkî ya kurdî kom kirine. Ev kitêba hêja ji 13 beşan pêk tê. Beşa yekem wek cureyeke edebî li ser destanan hatiye nivîsîn. Piştî danasîna destanê behsa destanên di edebiyata dinyayê û edebiyata kurdî de û cureyên destanê, merheleyên avabûna destanan hatiye kirin. Di 12 beşê din de metnên beyt û destanan hatine rêzkirin. Li pêşiya her beyt û destanê kurte danasînek heye. Di vê danasînê de berê cureyê beyt û destanê edebî hatiye diyarkirin. Paşê bi kurtî behsa naveroka wê hatiye kirin. Di dawiyê de jî jêderên beyt û destanan û danasîna metnê heye. Di dawiya pirtûkê ferhengokek lê hatiye zêdekirin. Di vê lêkolîna domdirêj de gelek beyt û destanên kurdî hatine tomarkirin. Di nava pirtûka Beyt û Destanên Kurdî de 12 beyt û destan hene. Ew destan, destana Kela Dimdimê û Xana Lepzêrîn, Mem û Zîn, Sitî û Ferq, Hespê Reş, Yûsuf Pêxember, Evdel Umeran, Şerê Kolana Qumriyê, Hetem, Birahîm Xanê Hekkarî, Îbrahîmê kurê Hezretî Muhemed, Şêx Evdilselamê Barzanî û Şerê Çeliyan û Tiyariyan in. Temaşevanên hêja em sohbeta xwe dewam dikin. Di sohbeta xwe de em behsa destanên kurdî em dikin. Nivîskarek û lêkolînerek û akademîsyenekî hêja û genc û ciwan îro li stûdya min e. Di genc gihîştine hevdu. Sohbeta me jî gelekî em bêjin wisa bi kêf e. Di genc belê sohbetên pîremêra dikin. Ama destana karê pîremêran e nizanim yanî. Yanî vê gavê wesa lê hatiye nexwe berê genc hewestir bûn ji bo guhdarkirina destanan û beytan binê. Ez berê pir. Wisa di zaroktiya min de bavê min Xwedê jê razî be li heyatê hê jî niha werin li min jî sêr dike. Destana yanî Memê Alan digote ji me re. Destanên yên olî ji me re digot. Yanî mesela destanên yên Hezretî Umer, Hezretî Osman, Hezretî Hemza ku qehremaniya wî behsa wan yeka dikir. Belê nimûneyên wê jî hene kitêba me. Hene ne nimûneyên wê jî di vir de hene. Ez belê destanên yên qehremaniyê ya rast hestên mirovahiyê yên neteweyî radikin, hestên yê kesên ku em bêjin ew ê tiştekî bikin di derbarê welatê xwe de ya jî em bêjin axa xwe de ya jî em bêjin netewa xwe de ya jî em bêjin li gorî eşîr û olên yên li derdorê ya jî mîrektiyan de hestên wan radike bêguman. Gela Dimdimê. Belê. Ez dibînim 1608 û nihan da wan cîwara de ez ne teqne ne şaş bim yanî ev bûyer derbas dibe. Bûyereka ku navbera em bêjin mîrektî ye, em bêjin eşîret e û di navbera dewletekî va tê qewmî ye. Ez di wê texmînê de me niha li hêla Îranê xwe tê ku meriv lê dinêre hêla Safaviya ku meriv lê binêre belkî hîç behsa vê meseleya kela Dimdimê nekiribin belkî piştê wê kiribin ji ber ku keleyê zeft dikin û hemî kesên ku di wir de ne jî derdest dikin û. Na, tekane çavkaniya dîrokî ku behsê vê şerê dike Çavkanî û kitêbeka Sefewiyan e ya Îskender Beg Turkman Alem Arayê Ebbasî berfirehî behsê vê şerê dike. Yanî dibêje em têk çûne û filan e bêvan yan e dibêje me wê derê cengekî kiriye şerekî kiriye. Yanî tabî her çend ew kes dijminê Kurdan jî bîtin dîsa heqê Kurdan naxwetin Medhê mêranî û mêrxasiya biradostiyan û ew kurdên di kela Dimdimê de diketin. Belê. Biradost e ku ez benê. Ez barim hê jî biradost li hêla Colemergê li wê menteqê hene ez benê. Li hêla Botanê. Zêdetir li aliyê Urmiye û li Hewlêrê qeza Hecî Umran û Mêrgesorê zêdetir hene. Ev ne Kela Dimdim ne li hêla em bijin Duhokê, Akrê û wan cî were. Kela Dimdimê 13 kîlometra dikevîte başûrê bajarê Urmiyê. Wa li hêla Îranê ye. Belê hêla Îranê ye. Belê biradostê bi xwe binekoka wan ji tam sêgoşa Tirkiye û Îran û Iraqê ye. Mentîqa Lolanê û Biradostê heye li girêdayî Mêrgesor qeza Hewlêrê û qismekî wê li Şemdînan in. Û ew li wan çiyan derbas bûne, Têrgewer û Mêrgewer û Şino û Urmiye, heta digehîte Geverê, ew alî ji wê derê jî belav bûne û di serdemê Safewiyan de ewan du mîrgeh ava kiribûn. Yek biradostiyên jêr e li aliyê Mêrgewer û Têrgewerê ku Kela Dimdim li wê derê ye û ya din jî li aliyê jûrtir miqabilî Gevera Culemêrgê. Ew derdor cihên biradostiya bûn. Vê gavê jî wekî biradost. Hêj li wê dirê hene yani. Ev eşîret wê hingê em dibînin ku eşîreteka bi çek bîye, eşîreteka bi sîleh bîye, eşîreteka ku bi mêrxasî û egîdî û pêlewaniya xwe jî tê nasînê. Ez di wê qenaetê bi de me niha ew baw û bapîrên wan û rola wan hê jî li ser wê eşîretê dewam dike. Ji ber ku eşîreteka ku meriv bikeve destanên kurdî Nevî û nevîçîrk ne hêsan e ku ji wê ewkê derkevin. Xerîb e tu rast dibêjî. Biradost yan ji bo biradostê neve tiştekî şanazî ye, cihê şanazî ye, cihê îftixarê ye. Û destana Kela Dimdim tiştekî westa ye jî. Her eşîreteka kurdan hez kiriye ku beşdarî wî şerî de beşdarî wî şerî biketin. Berintê di wê destanê de û dema ku er behsê şera diketin, her eşîreteka xwe kurdî jî navê xwe kiriye tê de. Oha! He, yanî nêzî 20 eşiretên Kurdan navê xwe kiriye tê de ku belê em jî tê de bûn. Destanê de derbas dibe? Destanê de derbas dibît belê. 1600 em dibêjin 1608 ez dibêjin 400 400 û nêzîkê 10 sal. Belê 410 sal 11 sal e. 410 sal e. Ez dibêjin formên vêna mesela em bêjin yanî tedî meriv ji ber ku nayê nivîsandinê, 40 50 sal e me got tê hatiye nivîsandinê. Belkî jî ev destan belkî çîroka wê deh sal jî tune be ku hatiye nivîsandinê. Ya ji ber ber destê me Na na yanî ev 100 sala 150 salek heye ku hatine nivîsîn nusxeyên nimûneyên cuda cuda ev yek ya Yani wek destan hatiye nivîsandin ê berê 100 sal berê. Belê belê. Pir baş e ev. Digo belkî 50 60 sal ancak. Metnekî klasîkî heye. Ya Ehmedê Feqiyê Teyran ku ew jî beyta Dimdimê wekî destanek li gorî xwe nivîsiye. Ew jî 60 70 bendekî nivîskî hatine roja me. Belê hemû temam nîne. Mela Mehmûdê Bazîdî dibêjtin Mela Huseynê Bateyî ev destane nivîsiye. Bes ya destê me de nav berhemên Feqiyê Teyran de hatiye. Tabî ew eve jî yek û du cuda ne ji ber ku yek ya gelêrî ye yek jî ya aîdê Feqiyê Teyran an Mela Huseynê Bateyî ye. Bes ji ber ku nav Kurdan de ewqas hatiye bergermkirin, hin tesîra wê çêbûye, nivîskarên me an şairên me jî ji vê bêgane nemane, ewan jî li ber vê destan bi şêweyekî nivîskî nivîsîne. Belê. Ez binî em hinek behsa vê destanê bikin. Yanî me got bira dost û dewleta Safaviyan di navbera wan de derbas dibe. Çi dibêje naveroka vê çi heye bira qene en azından Belê. Temaşevanê me jî zanibin çi derbas dibe di navê de. Destana Kela Dimdim û Xanê Labzêrîn li ser qewimîneka tarîxî, dîrokî hatiye nivîsîn, hatiye gotin. Şerek di navbera Kurdên Biradostî an jî Mîrgeha Biradostiyan û Şah Ebasê Yekê Şahê Sefewiyan qewimiye. Ev şere di duymahiya sala 1608ê yanî pêncî kanîna biçûk ya 1608ê dest pê kiriye û heta dawiya sala paştir 1609ê ev vê şeri dewam kiriye. Yanî salekê nêzîkî salekê ev şeri dewam kiriye. Keleyek hatiye dorpêçkirin ji aliyê Îraniyan ve, Safeviyan ve û evane ji berxwe daye. Tabî vê hejmara wan eger em bibêjin li gorî deqê nivîskiyê yê ku Îskender Beg Tirkman bi xwe bi xwe ji wî şerê de amade bû weqanivîsê Şah Ebasî ye. Yê wî dî Îranî Şahê Ecem e. Ew dibêjîtin nêzîkî 25,000 leşkerê Sefewiyan hebû. Ew ê ku kele dorpêç kirin. Û hejmara Kurdên di kelê de jî ji hezar zelaman pêk têt. Destana me ya devkî tête gotin jî hejmara Sefewiyan dike 40,000 û hejmara şervanên Kurd jî dike hezar kes. Hezar şervanan pêk têt. Mesele ji ber çi qewimiye? Wekî hûn jî dizanin dema Sefewî û Osmanî wekî du hêzên du dewletên nû li herêma me derkeftî, polîtîkayên vane li hemberî Kurdan cuda bû. Sefewiyan etno netewperwerî û etno mezhebiyatî dikirin. Ew ji ber ku hem Tirkman bûn hem jî mezhebê wan jî Şiî bû, ewan ji mîrên Kurdan hez nedikir. Mîrên Kurdan radikirin û dewsa mîrekî Kurdan çi bêjim mîrekî Tirkmenan yên Şiî rê dikirin. Mesela mîrê Bidlîsê digirt û şîna wî yekî Tirkmen û Şiî tîna dikire waliyê Bidlîsê an yê Botan an yên Erdînê. Ji ber vê çendê nerazîbûnên mîrên Kurdan û Kurdan li hemberî Safewiyan çêbû. Bes miqabilî vê çendê Osmaniyan hebûna mîrgehên Kurdan qebîl kirin û ew milk û cih mîrgehên Kurdan ser navê mîrên Kurdan ji tapo kir. Got ev e cihê we ye û bab bû kurî, nifş bû nifşî dê derbas dibe, hebûna Kurdan resmen qebûl kir û statuyek da Kurdan. Ji ber vê çendê piraniya Kurdan gihiştine aliyê Osmanî. Bes piştî ku Safewî pê hesiyan ev siyaseta wan xelet e û Kurdan ji wan dûr diket, wextê Şah Ebasê de evan pîçekê hêdî hêdî siyaseta xwe guhertin û pîçek Mîrgehên Kurdan êdî ewan jî nasîn qebûl kirin. Vica mîrê Biradostiyan ku dibêjinê Emar Emer Xan e navê wî yê eslî, şerekî digel Mîr Umerê Mîrê Soran ku hevalê têk bûn, digel neyarên Mîr Umerê de şer dike, destê wî tê birîn û wextê destê wî tê birîn ji ber ku Şahê Îranê Şah Ebas Gelek ji wî hez diketin, destekî zêrî çêdiket û li milê wî dixîtin û êdî navê wî dibîte xanê lep zêrîn an jî çeng zêrîn an jî dest zêrîn an jî dest kurûm. Yanî ev Navê wî ji wî tê. Ev Emerxan e vîna. Navê wî eslî Emerxan e. Û ev e xelkê gundekî dibêjinê Hizarcûtê vê gavê Akrê ye. Yanî li gorî destanê dibêjin ji wê derê xwîndarî çêbûye û derbas dibî diçîte nav eceman. Belê bi eslê xwe ev e ne mîrê di biradostiyan in, Bes êdî kanê babê çendê ji nav eşîreta Goran hatine. Eşîreta Goran jî deşta Akirê dijîn. Ne ku goranên zimanê wan cuda. Ev e eşîretek hatiye kurmancî û soranî têkel diaxivin, navê wan goran ev ne eslê xwe jî wê eşîretê ne bes zû da çûne nav biradostiyan û bûne mîrên biradostiyan. Û vîca tabî vê êkî sala ku hîsar li ser kelê hatiye danê de gelek rûydanên diltezîn qewimîne. Yanî çawa bêjim ji ber ku av li ser yên kelê de hatiye birîn û piştî ku av ji kelê hatiye birîn sa û heywan ser jê kirine xwîna wan berdane nava ava kelê de, ava kelê pîs bûye. Da ku ew ên di kelê de hem neşên avê vexwen, xwarinê pê çikin hem jî xwe pê bişon û veşon. Yani her her ceribandine yani. Belê belê ev xetereyeke gelek mezin e. Ya diyê di nava xwe de xaînî çêbûye. Mesela kesek ji aliyê Kurdan ku destanê de wekî Mehmûdkê Alekanî tê tenasîn, ji kelê derdikeve diçe nav Eceman de, Îraniyan de û di serekan ye ew an ava ku tête kelê nîşewan didetin. Ev e sebebê ew dî nîşanî sembola xiyanetê bi xwe ye nav wê de. Ya duyê mesela dema ku êdî çi rê û çare nemînin, Jinên kelê de ji ber ku danekevin destê ecemi de, jahrê vedixwen xwe dikujin an jî zarokên xwe bi xwe ve hembêz dikin û xwe ji bircên kelê de tavêne xwarê. Ev e jî gelek bi awayekî diltezîng û dilsoj di beytê de tête gotin. Gelek bend li ser wê hene. Û mesela nimûneyek dê eger em ser de bînîn, Bê minet xwaziya mîrê Kurdan û leşkerî bi. Bi çi terzan serê xwe li ber teklîf an jî dorpêç û hêza Sefewiya neçemandiye, got yanî mirin mirin belê em çi cara teslîmî destê we nabîn. Û tabî vê destanê de motîfên gelek dewlemend, hêmanên gelek mezin hene. Yanî rola ray û teybîrê, xîret û kurdîniyê, dîn û diyanetê, jinê û bi te bêjim hemaset û mêrxasiyê û kurdîniyê û kurdperweriyê ev tiştene hemi, ev motîfene hemû hatine kar înan û bi awayekî gelek serkeftî. Dema mirov guhdariya vê destanê diket, her wekî li pêş fîlmê ew ê dî William Wallace ew ê ku şerê Îskoçan, berxwedana Îskoçan hemberî Engilîzan, çawan mirov mesela li ber bayê vê filîmê dikevît û xwe nava filîmê de dibînîtin, xiyanet û şer û mêrxasî û evîn hemû tê de hene. Kela Dimdimê ji wê pêşkeftîtir e. Yanî dema mirov guhdariyê diket hema mirov êdî nava sahneyên şeri de ye. Mirov hîrêna hespan, sîrêna şîran û keftin û an birîndarbûn her tiştekî her wekî tê de zindî dijîtin, dibihîzîtin. Gelek caran dema beytbêj evê destanê dibêjin, her wekî ku di nava bûyerê de ye, bi hereketan û bi ewêdiya mîmîk û jestan ve evê tiştê dibêjin, ew ê jî rengê şanoyê didetin vegotina vê ewêdiyê de, vê destanê de. Ez bênî min ez sa hinek ji ber ku lîrîzma vê yekê yanî coşa vê yekê jî em zanibin. Sa hebkî deheb ew ka bixwînim. Belê. Çêdibe? Belê belê çawan çênabe. Xan nîne mêrkê derwêş e, dê ava ket û kolkê mêş e, şahê ecem bête pêş e, bê qerqeş e û bê arêş e. Xan nîne mêrkê zerbav e, bide min cihkê pênc gav e, dê kolkekî lê bikim av e. Tu xan nînî tu birayî, min da te temet erdê çermê gayî, cihê me seyran ser vedayî, min da te erd temet Çermê gamêşe bo xwe bike kolkê mêşe, bê qerqeşe û bê arêşe. Xano rabû çû zozane gayek girtî nav garane, pê erdî şax li esmane. Ga vekuşt û erdî dayî, çermê gayî di avê nayî, heft şev û heft rojan Nenimyayî. Nenimyayî belê. Roja heştê wê nim nimyayî, qereçek ji ber yê înayî, kêr û gûzan di nav nayî, divil divil helînayî, kûn derzîkê rakêşayî, bihust û çerx û yê lêdayî, kir gilolk û berda çiyayî, girê gencê werînayî, binyatê dimdimê lê pîvayî. Maşallah. Belê ev e behsê dema ku Kela Dimdim nû hatiye avakirin behsê wê derî dike. Çunkî xanê Kurdan bi fend û fêl diçite cem şahê dibêjît min divê tu erdekî bidêye min hindî e cihê çermêgayî. Ew jî wekî çermêgayî ma çend erd digire wekî erdekî kêm dizane. Belê ew diçîtin ew çerme hemû dikete ben û ew bend çend dirêj bîtin ew qas erdê dipivît û kela xwe gelek bi saxlemî li ser ava dike. Belê, dibêje ku min heft. Min heft kur kirine zava, gurî radibît jin hinava, heyfa min min dala sava, xan têt û diketin girî, ji hinavan diçitin gurî, heyfa min min dala kurî. Min dal yanî kurik yanî. Belê landik yan dergûşa zarokê biçûk. Ez benî di dawiyê de dawiya vê ewkê de dawiya Em bêjin vê destanê de ji ber ku des ev ev destan bi bûyereke rastîn hatiye nivîsandin. Yani di di rastî de bûyereke wisa heye. Belê belê. Û destana çîrokî û bûyera dîrokî gelek gelek nêzîkê hev bûne. Nêzîk e. Gel belê. Formên vê cuda cuda hene ya mesela dengbêj ya jî em bêjin destanbêj ya jî beytbêj bi formeka dinê gotine. Belê formên cuda cuda hene. Yani mebesta min ev e. Mesela di dawiyê de mesela em bêjin di vir de biradostî têk çûne. Yani di dawiyê de em bêjin formeka din de biradostî bi ser ketine hene tişkî wisa? Na. Yani hemiyan de ji biradostî têk çûne. Belê navê Yani ji ew kê derneketine yani rastiya wê derneketine. Bes berdewamiya vê kela destana Dimdim heye ku ew jî destaneka dî hesab e. Li gorî wê jî neviyê Xanê Dimdim rabûye û tola bab û kalên xwe vekirine bes ew versiyoneka cuda ye. Ew jî destaneka cuda ye belê. Ew bûyera wê Belê. Yanî ew jî Bûyera rastî ye. Belkî jî rastî be. Yanî belê çunkî heyamek piştî hingê Kurdên biradostî şiyane kela Dimdim dîsa bistînin heyamekê destê wa da maye belê dîsa kela Dimdim hatiye heriftin û ji destê wa jî derkeftiye. Belê. Belê çi nebît bi wextekî hatiye standin. Ya hemiyan muhimtir di rastiyê de Kesê ku dijminê Xanê Lebzêrîn yê esasî navê wî ew dî ye yanî dijminê Emer Xanê Biradostî navê wî Xan Budaq e. Xan Budaq waliyê Tebrêzê ye. Ji şahê Îranê zêdetir Xan Budaq e û 5-6 salan piştî şerê Dimdimê Xan Budaq ji aliyê Hekariyan ve hatiye kuştin û bi vî şiklî jî tola Xanê Lebzêrîn jî hatiye vekirin yan rastiya xwe de. Ez binî di destanê me Kurda de nizanim gelo Têdî meriv xwe tê ku li hêla Misirê meriv temaşe dike ji ber ku çemekî çemê Nîlê heye li derdora çemê ciyê ku çem nagire em bêjin çoleka mezin heye. Di wir de mesela gelek ew çanda wan û kevneşopiyê wan û yên em bêjin wan vedişêrin û baweriyê wan Ne li gorê ew kê çûne, ne li gorê em bêjin cîhanê çûne. Cîhan gelek pêş ketiye û gelek jî li paş ma ji ber ku asê bûye. Mesela ji hêla em bêjin Botanê, Colemêrgê li wê menteqê ew de jî ji ber ku bi çiyayên xwe asê ne. Yani em bêjin erdnîgariyek heqeten jî bi çiyayan asê ye. Gelo dide nîşandanê me wek mînaka Misrê li hêla Botanê Ciyê Serhedê ciyên ku wisa asê ne destanê me zêdetir li piya mabin û li wê derê destan zêdetir derketibin holê. Yanî ew egerek e, belê ji ber ku erdekî çiyayî ye zêde direngtir keftiye bin tesîra asîmîlasyonê destanên me hatine parastin. Belê ne tenê wê derê. Mesela deşta Sûrûcê jî, Efrînê jî, Kobanê jî an Sêwasê Zarayê ji nav Kurdan de destan hatine parastin. Xisûsen Kurdên me yên Serhedê ku Koçerî dikin, nava wan koçeran de destan hatine parastin. An jî şevên zivistanê yên dirêj Serhedê de ji ber ku ev tişte ne her hatine gotin ev destan vemane. Ya yanî min nevêtin ez pêşahiyekê bideme tenê aliyê Botan û Hekariyê û Bahdînan ji bo parastina destanan. Her wekî wan deran erdê dî jî hatiye parastin. Bes van 40 50 salên dawiyê de belkî Ev erdên navçiyayî direngtir asîmîle bibin û ev tiştene hêjta hatibine parastin. Bes vê gavê mixabin îve. Yanî ev erd hemû wekî êk li hatine. Çi ferq di navbera wan de nemaye. Êdî asîmîlasyonê çend li Mûşê an li Urfayê karîger bîtin, êdî Culemêrg û Cizîr û ev der jî wekî wan deran lê dihên. Eger pêşiya vê tiştê nehê girtin. Belê yanî di vir de mebest asîmîlasyonê ji ber ku asîmîlasyoneke çandî heye li wê de. Mesela destanê me xilas xilas bûn. Çîrokên me, çîrokbêjên me xilas bûn. Yanî tiştên me heta niha kom kir, kom kir. Êdî me kom nekir, kom nekir ew xilas dibe. Ez bawer dikim ez bê ne tenê mesela di em bêjin di Kurda de. Mesela di Tirkan de jî heman tişt heye, tu li welatên Ewropayê jî dinêrî. Yanî Bes ferqek heye, ewan yên xwe hemû kom kirine. Êdî çîrok nav milet da nehê gotinê jî kitaban da qeyd bûne. Yanî piraniya wan. Bes ya me ew çênebûye. Ti bû hêviya te heye mesela hê jî destanê me derneket. Yanî tişkî wisa meriv Belê. Ew hêvî heye yanî. Hêviya min heye ku hêjta dî jî destanên me, mesela hinek destan hene hêj min nenivîsine, gelek arşîveka berfireh min heye, hêj min nenivîsîne, belê ku heya niha nehatine bihîstin û nehatine qeydkirin. Destanên nû bi nû derdikevin. Belkî destanek tenê nava eşîretekê de, nava Sîngê beytbêjekî, dengbêjekî tenê de mabîtin. Ew hêj mane û ez vê texmînê dikim destan û tiştên ku hêj me haya me jê ne yan nehatine qeydkirin dê pêşerojê jî derkevin. Belê, weka Şêxmend yanî ne wisa? Belê, wekî Şêxmend, wekî Kekemîr. Kekemîr jî heye? Belê, Kekemîr jî heye. Wa, ez dibêjim di di destanê me de yanî Destan destanbêj zaf muhîm e. Yani ê ku digihîne me. Belê. Ê ku gotiye û ê ku mesela hatine tomarkirinê bi devê wan. Wisa kesên îllakî em wan bi bîr bînin hene gelo? Yani işte ev ev destanbêj hebû, ev beytbêj hebû. Yani ez xisûsen bo memleketê me Culemêrgê dixwazim bêjim, me çend beytbêjên muhim hebûn û vê gavê ji emrê xwedî kirin. Hene qasetên wan gehiştine me an ji wan Neqil bûye hindek beytbêj û dengbêjê dî û ewan jî veguhastiye. Mesela yek ji van babê bapîrê min bû, digotinê Mela Casim. Ew bi xwe mirovekî gelek beytbêj bû, 103 sal ji ber ku emir bir û çavên wî jî kor bûn, hafiza wî gelek bi quwet bû. Ew ê gelek beyt ji ber digotin ev ê yek. Yekî cînarê gundekî ji mêvete hebû gotinê Hemedê Hêrkaşî ew ê gelek beytên xweş digotin. Hemedê Hêrkaşî. Hêrkaşî belê navê gundekî ye. Û vê gavê Ehmedê Asmîne heye li qeza Çelê dijît ew jî sed salê borî ye hemen hemen. Ew gelek beytan ji ber dibêjît min gelek ji wê jî îstîfade kir. Ji Culemêrgê ha keza Yên ku mire Teyfûrê Qerdaş xelkê gundê Peyanisê ye li Culemêrgê. Ew ne tenê beyt û destan, gelek stranên dî jî vegotine wekî heqîqeten wekî kaniyeka dengbêjiyê bû. Qîmet didîtin ez binê ew mesela di nava civakê de? Nexêr, wextê xwe de qîmet nedîtine, nîn bû. Dîsa mixabin me wan me wan xiste bin axê hêja em wan zivirîn. Belê piştî hingî yanî ez çawa bêjim Sadiqê Şetenê Sîba ez navê wî jî bêjim ew ji xelkî kevî jî bû. Ew 54 saliya xwe da miriye belê gelek beyt gotine û baş e ku yên min bi xêra qasetan hatine parastin jî. Û Abdulqadir Abdulqadirê Güzereşî ku ew ji gelek ji ber digotin. Û gelek dengbêjê de hemiyan lazim e mala vî hemiyan bikin û ji yekî dirêj emrekî dirêj bi wa dixwazîn. Tu zanî kekê çawa bû? Eger yekî sih sal, 40 sal, 50 sal berî niha dest bi komkirina beyt û destan û serhatiyên kurdî, çîrokên kurdî, stranê kurdî kiriba, îhtîmal e vê gavê gelek gelek berhemên hêjatir û gelek tişt û gelek destanên berfirehtir û yê saxlemtir kom kiribûn û nivîsandibûn. Belê mixabin hingê nava kurdan da zêde Piştevanî bi qeleme nedidan ku bêjin em van tiştan kom bikin, binivîsin nexwe dê wenda bibin. Yanî kurdan hizreka wisa nedikir ku sih sal, 40 sal piştî niha kurdî dê ber nemanê ve biçîtin. Ji ber hingê kurdan qedrê vê tiştê wê rojê nezanî û vê gavê em qedrê vê tiştê dizanîn belê dengbêjên gelek gelek bi quwet nemanê. Belê. Yaşar Kaplan, Doktor Yaşar Kaplan ji Zanîngeha Hekkariyê ji Colemêrgê rabû, îro hate bû mêvanê min, me behsa destanên Kurdî û qela kela Dimdimê kir. Mala te ava be Husên. Gelek sax Xwedê kêmaniyê nede te. Teşekkür dikim. Saeta te xweş be. Bes min hêvî û daxwazek heye ku rojekî Kurd destana kela Dimdim wekî filmekî çêbikin. Bawer bikin eger Destana Dimdim wekî filîm bête çêkirin, hem dê tesîreka zêde li ser Kurdan biket, civaka Kurdan zêdetir dê nêzî tifaqê bîtin û xwedaniyê li Kurdîniyê biket, hem jî miletên dinyayê dê Kurdan baştir binasîtin, ji bo Kurdan jî dê bibîte reklameka gelek baş. Hêvîdar im wekî filîm bête çêkirin. Hêvîdar im were çêkirinê. Fotrafên yên ku ji me re şandine, fotrafên yên jinan ku îro Roja Jinên Kedkar ên Cîhanê ye. Yaşar Xoce jî ji bo vê rojê xisûseten jî çilekî mor, taximekî mor jî xwe kir. Hêvî dikim em qedr û qîmeta jinan ne tenê rojekî, dayikan ne tenê rojekî ji ber ku her jinek jî namzetê dayikbûnê ye jî. Em hem roja jinan, jinên kedkar û hem jî roja dayikan em pîroz dikin. Divê qedr û qîmeta wan ne tenê rojek, Hemû gavê em zanibin şikir ji Xwedê re Kurd qedrê qîmeta wan zanibûne û jiyanê, heyatê li ser navê wan ava kirine, afirandine, gotine jin jiyan e. Mala we jî ava be ku we li me temaşe kir, temaşevanên hêja. Hefteya were roja şemiyê dîsa em ê bi hevdu re bin. Heta wê hingê dê ka çi bibe mijara me, em ê kîja li vê derê çi mijar û kîja mêvanê bikin em bikin wek bêjin li vê derê ez ê bikim mêvan. Ya rast ez jî nizanim. Bira surprîz be ji bo me hemiyan. Heta hefteyeka din. Di nav xêr û xweşiyê de bin. Hêvî dikim her tişt li gorî dilê we be, daxwazên we jî pêk bên heftiya were.